Dem baş guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal di xelekeke nû ji koşeya nûjdar em ê bi hev re bin. Di xeleka îro de guhdarên hêja em ê li ser cîhazê tebeqî mihwerî ji we re biaxivin. Bi cîhazê tebeqî mihwerî nûjdar sûreta ji binya hundir re ji laşê mirov re digirin û ti êş bi girtina vî sûretî re nîne. Guhdarên hêja, halatê ku sûretê tebeqî mihwerî jê re têne xwestin ev in, ji mejî re, ji ciyûbê bêhvilê re, ji sîngê re û sûretê tebeqî mihwerî alîkar e di xuyakirina gelek nexweşiya de, weke dîsk, ewram, îltîhabatê mejî, sehaya, celta û nezîfê di mejî de çêdibin û gelek nexweşiyê dî. Sûretê tebeqî mihwerî di çend deqa de derdikeve. Lê dema ku nojdar madam û lewin bi derziyê berdê damara de, demeke di navbera ribek saet ta 20 deqa di domê ta sûret derkeve. Guhdarên hêja, dema mirov sûretê tebeqî mihwerî bigire, pêwîst e cilê ferih li xwe bike û ti akseswar wek guhare yan saeta çênabê lê hebe, da tevlihevî çênebe û sûret bi şaşîtî dernekeve. Her wiha pêwîst e mirovê sûret bigire, tiştekî nexwe û nevexwe jî berî girtina sûret kêmayî bi çar saeta, ji ber belkî hewce bibin da wê madam û lewin bi derziyê berdin laşê mirov. Guhdarên hêja, çawa sûretê tebeqî mihwerî tê girtin? Mirov li ser maseke girover xwe dirêj dike û cihê ku pêwîstî sûret e dikeve tabloyeke mezin nava wê girover e û vala ye. Ew cihê pêwîstî sûret dikeve wê nava vala de û pêwîst e mirov tu herekê çêneke, gelek caran nûjdar ji nexweş dixwaze ku nefesa xwe jî bigire da ku wek me gotî tevlihevî di sûret de çênebe û ti şaşîtî dernekevin. Û di dirêjahiya wê demê de nûjdar biriya şebakeke piçûk çavdêre li ser nexweş. Û cîhazek di hundir de heye da peywendî di navbera nûjdar û nexweş de hebe eger tu awarta çêbû. Guhdarên hêja, madam û lewin tê bikaranîn da sûret bi rengekî gelekî xuyayî û wadih derkeve. Guhdarên hêja, gelek metirsî ji sûretê tebeqî mihwerî nînin, ji ber ew eşea sînî ya tê de dikeve ser laşê mirov gelekî hindik e û eger tu hesasiyet hebe pêwîst e hûn ilm bidin nûjdar. Gelek nexweşî hene weke şekir, Weke nexweşiyê gurçika, pêwîst e nûjdar pê zanibê dama dam û lewin bi kar neyênê. Her wiha jina ducanî jî çênabê sûretê tebeqî mihwerî bigire ji ber ew eşea sînî bandora wê li ser zarokê heye û eger neçar bû ku sûretê tebeqî mihwerî bigire pêwîst e weke dir'ekê li xwe bike da ew eşea sînî bi kemiyeke hindik bigihê laşê wê. Guhdarên hêja, xeleka min li vê derê bi dawî hat, heta xelekeke dî hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.